دەم باشە ji stûdyoyê baz zigereka nûçeyan ji we re pêşkêş dikim ev jî girîngtirîn ser nûçe ne. Amadekarî ji bo vekirina dergehekî sînorî bi Efrînê re berdewam in û meydaneke mezin ji bo wekê li gundê Hemamê tê ava kirin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporteka xwe ya siyasî de dibêje Tirkiye birêkeftin derbasî navçena Sûriyê mîna Efrînê bûye û nedûre derbasî Kubanê û Cezîrê bibe. Ji ber lehiyên vê dawiyê piraniya berhemên çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê di metirsiyê de ne. Rawêjkara Almanyayê Angela Merkel bi serokê Rûsyayê Vladimir Putin re civiya. Dubare silav dirêjahiyê bi nûçeyên xwe bînim. Amadekarî ji bo vekirina dergehekî sînorî navbera Efrîn û Tirkiyeyê de berdewam in. Herî dawiyê jî meydaneke mezin ji bo kerest û bazirganiyê ji bo wî dergehî tê ava kirin. Amadekarî ji bo vekirina dergehekî sînorî navbera Efrîn û Tirkiyeyê de berdewam in. Herî dawiyê jî meydaneke mezin ji bo kerest û bazirganiyê ji bo wî dergehî tên ava kirin. Li gorî agahiyên arkê ku ev çend rojên dest bi avakirina meydaneke mezin li gundê Hemamê yê bi ser navçeya Cendirêsê ya gundewarê Efrînê hatiye kirin. Ew meydan jî wê ji bo bi hevguhartina kerestên bazirganî û mîna bazarekî ji bo dergehê sînorî be. Roja 28 Adaraborî Serokatiya Tirkiye ragihand ku ew ê dergehekî gumrikê sînorî bi Efrînê re ji bo rêxweşkirin li ber gihandina alîkariyê mirovî û avakirina navçeyê vekin. Li gorî biryara Serokatiya Tirkiye ku dergeh wê li gundê Hemamê yê bi ser navçeya Cendirêsê vebe ku bêramberî wîlayeta Hatay ya Tirkiyeyê. Ji bo avakirina wî dergehê jî Tirkiye waliyê Hatay ji bo hemahengiya erkê derbazkirina alîkariyê mirovî û avakirina navçeyê û dubare avakirina sîstemekî ji bo rêvebirina Efrînê û bicihkirina aramiyê spart. Her ji bo wî dergehî niha li gundê Hemamê bi awayekî girs kar têkirin û bi dehan amêrên pêwîst gihiştine wê navçeyê. Navbera Tirkiye Sûriyê de beriya şoreşa Sûriyê 10 dergehên sînorî hebûn. Niha tenê 3 ji wan dergehan vekirîne. Ew jî dergehê Babilhewa li gundewarê Idlibê û dergehê Babilselama nêzîkî Hezazê û dergehê Cerablusê li gundewarê Helebê. Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya heyvanîsana 2018 belav kir û têderonî xistin ser pêşhateyên giring û guhartinên çaverêkirî di wêneya siyasî de bigiştî û li deverê bi taybetî. Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya heyvanîsana 2018 belav kir û têderonî xiste ser pêşhateyên giring û guhartinên çaverêkirî di wêneya siyasî de bigiştî û li deverê bi taybetî. Mîna vekeşana Amerîka ji rêkeftina otonomî li gel Îranê û amadekariyên Kongrê Cinêvê di demek nêzik de. Her wiha welatên naskirî bi kêmkirina astê şer yên li astiyana paytexta Kazaxistanê civiya bûn ji bo berdewamiyê bi dabeşkirina deverên desthilatdariya xwe li Sûriyê bînin. Her wiha gefên Tirkiye derbarî encamdana êrişên leşkerî li ser deverên dî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û hin mijarên dî yên gerim. Derbarî vekeşana Amerîka ji rêkeftina otonomiya Îranî û ferzkirina sezayên nû li ser wî welatî ku ew yek mûşekeke siyasî Amerîkî ye raserî siyaseta Îranê li deverê û kiryarên wê yên armanca ewlehî û aştiya deverê dikin ku li gorî wê raportê pedekesê dibîne ku divê herdem Îran dibin fişarê de be. Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya di raporta xwe de her wiha got ku Tirkiye di navbera dem û demekê de gefa êrişeke nû li Bakurê Sûriyê dixwe û diyara rêkeftinek di navbera Tirkiye û bêhtir ji aliyekî de heye ji bo destberdana Tirkiye li deverê ku ew yek di hilmeta Tirkiye ya leşkerî li Efrînê diyar bû û partî dûr nedît ku heman sînaryo li deverên dî rû bide. Pedekesê di raporta xwe de amaje bi rolaşaneşîna Siûdiyê di şoreşa Sûriyê de anî ziman û ew welat bi hevalê milletê Kurd derbirand. Raporta siyasî ya heyvanîsanê ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya razîbûna xwe li ser encamên hilbijartinên Iraqê diyar kir. Dema ku dît ku ew encamên wan hilbijartinan giring bûn ji milletê Iraqê û Başûrê Kurdistanê re ku pêşeroj ji rêbaza rast û durist ya Emir Barzanî re ye û proja wî ya netewî ya Kurdistanî. Di dawiya wê raportê de partî got ku PYD berdewam e diravandin û girtina serkirde û kadirên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê tevî pêşhateyên mezin yên li deverê rû didin û pedekesê di raporta xwe de amaje kir ku PYD hincaran ve xwendinan dike ji bo yekîtiya rêz û helwesta Kurdî tevî ku ew dizane ku ew yek bêsûd e eger jîngeheke guncaw ji guftûgû û li hevkirinê neyê pêk anîn.
پارتی دموکراتی کردستان سووریا دربارەی ئەنجومەنە نیشتیمانیا کوردی لە سووریە گوت کە ئەنجومەن لە گۆر پرۆگرام و پلانên xwe yên pêwîst kar dike. Her di pêwendiyên xwe yên fermî debe li gel alî û meydanên navdewletî anko hevdîtinên li gel aliyê navdewletî û îro jî hewl dide programa xwe di vê derbarê de berdewam bike li gel Rûsya û Fransayê û hin welatên dî eger derfet hebe. Berfrehiya Pamboyê Çandîl derdora parêzgeha Hesekê gihîştiye 5500 hektar û bêhteriya wê li navçeya Bakurê parêzgeha Hesekê ye. Pambo li navçeya Bakur bi taybet li navçeya Dêrikê ta serê Kaniyê bêhtir girêdayiye bi ava baranê û ava bîran. Serbarî hin navçeyan li Rojhilat û Başûrê parêzgehê bi sedema kêm kirina daxwaziyên kar û setemenî û semad û tov û bilindbûna berhem anîna gelek cotkar li ser çandiniya Pambo li parêzgeha Hesekê û derdora wê bifikarin. Her girêdayî rewşa çandinê rêveberê çandiniyê li parêzgeha Hesekê Amir Silo ragihand ku barîna barana gûr ya dema borî bandoreka nerînî li ser berhemên çandiniyê li parêzgeha Hesekê kiriye. Lê bi giştî berhemên çandiniyê yên avî di rewşeke baş de ne. Em ê here di mijara çandiniyê de bin ku berfirehîya Pamboyê Çandî li derdora parêzgeha Hesekê gihîştiye 5000 hektar û 500 ku bêhteriya wê li navçeya Bakurê parêzgeha Hesekê ye. Pambo li navçeyên Bakur bi taybet li navçeya Dêrikê ta Serêkaniyê bêhtir girêdayiye bi ava baranê û ava bîran serbarî hin navçeyên dî li Rojhilat û Başûrê parêzgehê. Em diçin xebereke nûçeyeke cîhanî ku berpirsekî di netewên yekgirtî de ragihand ku krîza mirovî li Sûriyê vê salê xerabtir e ji salên berê ji dema destpêka şoreşê li Sûriyê. Banos Momtezîs hevrêzkarê netewên yekgirtî ji bo karûbarê mirovî yên Sûriyê li Beyrûta paytexta Lubnanê got ku ew têbînî dikin ku di 2017 de rewşa mirovî li Sûriyê ya herî nebaş e ji destpêkirina şer ve û derbederî li ser astekî berfireh rûdaye û parastina sivîlan hatiye paşguhkirin. Momtezîs herwiha got ku Sûriye bûye xerabtirîn dever di dîroka serdemê de ku heftê ji sedî ji êrişên ser navendên pizîşkî li Sûriyê tên encam dan. Herwiha li welatê Belçîka jî zarokeke Kurd raserî gullebaranê hat ew jî di dema ku otomobîlên polîsên wî welatî hewl didan otomobîleke penaberan bigirin. Alavên ragihandinê yên welatê Belçîka jiyan ji destdana zarokeke 2 salî eşkere kirin. Ew jî berî ku bigihêne xweşxaneyê piştî ku polîsên wî welatî hewl dida otomobîleke penaberan bigire ku otomobîla polîs bi dirêjahiyê 7 kîlometran li duwê otomobîla penaberan mata karîbû bigihêye. Rojnameyeke welatê Belçîka wêneyek li ser rûpela xwe ya Twitter belav kir têde xembariya malbatên Kurdên Başûrê Kurdistanê diyar dikir. Ew jî ji ber jiyan ji destana wê zarokê ku ew zarok li gel malbata xwe li wê kampê dima. Piştî wê bûyerê dozgerê giştî li bajarê Tornayê di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku sedema jiyan ji destdana wê zarokê ne ji ber gullebarana polîsan bû. Lê rojnameya Le Soir ya Belçîka piştre li ser zarê heman dozgerî belav kir ku encamên pişkinîna pizîşkiya dadwerî diyar kirin ku ew zarok di encama gullebarana polîsan de hatiye kuştin. Frederic Pariso herwiha raportên kotekeziyê li ser wê yekê dikin ku zarok hebûn serê xwe di penceran de derxistibûn dervey wê otomobîla ku bi dehan penaber di nav de bûn di dema ku polîsên Belçîka dixwestin wan bigirin. Li gorê jêderên ragihandkarî yên Belçîka ku ji wan kesên ku hatibûn girtin penaberên Iraqî û Efxanistanî û Îranî Kuwêtî hebûn û serbar kirin ku ew keç û malbata xwe ji penaberên Kurd bûn yên beriya demekê biryara derxistina wan ji Belçîka derketiye ku dixwestin berê xwe ji Belçîka bitin Brîtanyayê. Gişta nûçeyan bi dawî hat dubare sernûçe. Amadekarî ji bo vekirina dergehekî sînorî bi Efrînê re berdewam in û meydaneke mezin ji bo wê yekê li gundê Hemamê tê avakirin. Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya di raporteke xwe ya siyasî de dibêje Tirkiye birêkeftin derbasî navçena Sûriyê mîna Efrînê bûye û nedûre derbasî Kûbanê û Cezîrê bibe. Ji ber lehiyên vê dawiyê piraniya berhemên çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê di metirsiyê de ne. Her şad û bextewar bin.